Şikefta Çarstûn yek ji parêzgehên Zeredeştiyan e li Duhok. Mêjûya wê bo sedê heftê berî zayînê vedigerît. Dikevîte geliyê Duhokê li bin Kela Fir'înî. Yek ji cihên şînewarî û geşt û guzarî ye. Ji destpêka çûn bo şikeftê hîmayên Zeredeştî û Mîdiyan lê diyar dikin. Ev parêzgehe Bi parastina wê Robîn bi dirustkirina şûrekê layê başûr ve ku li vê re dest pê diketin heta û çite serî dike. Ji ber ku vî lay cihekî bilind e li sirûştî kartêkirin zor e li ser heyî bi parastina wê. Înan Robîn bes bes vî lay şûrhek dayê bi parastina cihekê. Û ev cûke ya avê Bo veguhestina avê li cihekê bo cihekê dî ev cûke tete bikarîne ji ber ku yopsana ye bo nikirandinê îna lêre dest pê diketin û heta û lê çite derê bo veguhestina avê li cihekê bo cihekê dî ke. Ji ber ku zor giringî xwe heye agire ewan behra pitirê wan perestgehê di agire hebîn. Yekî ji wan hebe perestgeha agirê bo helkirina agire her yekê jê dibêjîn taybet hebî. Bo nimûne ew henê Sekûyê agirê an ku agirê li ser wê re heldikir ev e perestgeha agirê ev e ji her cihê helkirin agirê bî. Ew naoska henê wekî em bînîn ew cihê perestinê bî. Rûberê şikeftê 150 mîtr in. Li ser çar stûnên mezin ev şikefte hatiye çêkirin. Ew çar stûn hêmayên giring yên Zeredeştiyan e. Eger em bên sehkeynê Şikefta çaristîn, bo dibêjne çaristîn ji ber van her çar stînaya ku yê tadiye dirust kirin wî serdemij de bo çî çaristîn in? Ewan çar regezên pîroz hebîn êkê ji wan agir, ax, hewa, av. Ji ber hindê çaristînê bo hatiye dirust kirin. Rêveberiya Şînwaran li Duhok pirsgehek danaye ji bo her kesê seredana şikeftê biket, 1000 dînarê Iraqî jê werdigirin. Berî hebûna koronayê geştyaran berdewam seredana şikeftê dikirin. Lê li vê dawiyê rêjeka kêm seredana wê dikin ji ber hebûna koronayê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.